هێژ دەی ناکن گەلی کوردان ji xewrabin werin carek temaşakin. Yekîtî qence pir baş e di Kurdistanê peydakin. Ji xewrabin gelî yaran werin bigirîn wekî baran. Temaşakin lê neyaran li Kurdistanê meyzakin. Birayên me di vê dewrê gelo çawan dikin sebrê. Li ber vê zulm û vê cewrê hemî bin destê etраkin. Gelek mêrin wekî Ristem, gelek mîrên bi rengê cem, gelek dot û gul û cewcem dikuştin hêj qedey nakin. Bi rengê dêw ê guhderzî bikin dinya bibî lerzî. Hezar rengê Kemal Fewzî şehîdin wan jin û rakin. Bi rengê Sirb û Bilgarî ji vêrê xwe medin alî. 200 wek xanî û nalî ceger xwîn dilbirîn şakin.